Ev demê ha baş gelî bînerê te ji xweş TV. Ez gelekî keyfxweşim ku careka dî ez hatime xizmeta hewe û di caba çend pirsyarê te hewe dem. Ez hêvî dikem em wextekî xweş pêk ve borîn. Dem baş, li ke jî dî dest bi xeleke kanîkên ji bernamê pirsyar û bersiv. Silav birayê Elen, başî. Pisyara min ew bû ez ê bi te navê sê hunermenda bêjim. Eger du qolî bû te hat gel bêjî dê gel kê bêjî Karwan Kamil, Bilind Îbrahîm, Heval Îbrahîm. Belê rêz û îhtîram min ê te yên bo her sê birayê mezin kak Heval û kak Karwan û kak Bilind. Pirsyareka geleka ciwan bû. Ez gelek heş her sê ka dikem. Her sê wekî birayê min ê mezin in. Înşallah wesa bîtin rojekê ez bişêm gel her sê ka bêjim. Ez heş her sê ka dikem. Gelek gelek spas bi vê pirsyarê min rêz û îhtîramê te yên bo her sê hunermendê hêja. ئەم کاتت باش کاک ئەلەند چۆنیت هیوادارم زۆر باش بی کاک ئەلەند پرسیارەکەی من ئەوە بوو بۆچی لە کاتی سەرکەوتنا لە لوتکەی سەرکەوتنا دوور کەوتیەوە لە گۆرانی و لە بەرهەمی نوێ و پرسیارەکەی تکەشم ئەوە بوو بۆچی لە کاتەی کە ئێمە گوێمان لە هەندێک دەنگ و دەنگبێژ ئەبوو کە بەڕاستی ئێمەی بێزار و وەک بڵێین جێمانی تێکدا بوو دوای ئەوەی تۆ هاتی یانی زۆر شت گۆڕا هەم لە ڕووی ئاوازەوە هەم لە ڕووی هونەرەوە هەم لە ڕووی گۆرانی کوردیەوە پرسیارەکەی من هەر ئەوە بوو بۆچی لە لوتکەی سەرکەوتن دوور کەوتیەوە؟ من باش نەدیت ئەڤە سەر و چاوە دیت وسانە okay کاکە وازم نەهێنا بۆ وازم هێنا کەینە گۆتیمە وازم هێناوە سۆرانی ئەمەش وازم نەهێناوە الحمدللە من خەریکی ئیشم و خەریکی کارم و بە دوای ئیشی جوان دەگەڕێم موزیک لە ڕووی text لە ڕووی ئاواز ئینشاڵا بەم نێزیکانە ئیشی زۆر زۆر باشەکەم نەخێر بە هیچ شێوەیەک من وازم نەهێناوە ئامادەکاریمان دەکرد زیاتر دەمانەویست کە ئیشی جوانتر بکەین وازم نەهێناوە کاکە زۆر زۆر مەمنون سەبارەت بە پرسیاری دووەمیش زۆر زۆر سوپاس هەر کەسێک خۆی ماندی بکات و حەزی لە ئیشەکەی خۆت بی و خۆی بێت حەزی لە ئیشەکەی خۆی بێت و بەدواودا چوون و یعنی سۆرانیانە خلاص جارەکە دی زۆر سپاس بۆ پرسیارەتەیە دوێ بۆ پرسیارەی زۆر سپاس بۆ پرسیارەکەی دووەم ئینشاءاللە خێرە okay درستە و زۆر زۆر سوپاس بۆ پرسیارەکەی دووەم. بەڕای من هەر کەسێک حەزی لە کاری خۆی بێت و حەز بکات نوێگەری بکات ئیشی باش دەکات. زۆر زۆر سوپاس. من پێم وایە گەنجانی زیرەک لەم وڵاتە لە کوردستان زۆر زۆر هەیە. بە هیوای کارکردن ئەمن هیوا دەکەم کە هەمویان کار بکەن و لە بۆ ئێوەی خۆشەویست خزمەت بکەن. سڵاو کاک ئەلەند برا ئەمێد بیوکەندەر ئەستەنبوڵ ئا پرسمە گەلە گەلە دێتە دەتەوە ئەفکۆ برا ڕێز احترام. گەلەک گەلەک سپاس بۆ تە تو عەزیزی ڕێز و احترام تەین بۆ هەمی ملەتێ مەل ستەنبوڵێ. کەنگی شک لێمت دەت ئەو کیە؟ ئەو کیە شک لێمت دەت؟ ئەز شک لێی دە ئەو شک لێ من نادەت. ئەوش من مەزنترە و ئەز شک لێوی دەم ژڤارە ڤە. گەلەک گەلەک سپاس بۆ تە سڵاڤا بکە ل هەمی ملەتێ مەل ستەنبوڵێ و مە ڕێزایی ئەز نزام ئەو کیە بەس پشتێنگی دێ search ەکی کەین کا ئەو کیە. چاوان یعنی دەست لارامە من دەبێت دەستپێکی ئەز بێژم کو سترانی تە گەلەکت خوشنیە بەردەوام بە پسیارا من ئەوە کو تە بچی کاتی کەنگی دەست ستران بێژیە کرد و چ سەبەب بوو کو تە هزرە هندێ کری و تو نکە چەند ساڵی دەمەکێ خوش و بەردەوام بە سترانی تە گەلەک خوشن. گەلەک سپاس جانا جان سپاس بۆ تە. ژیێ من چار پێنج ساڵ بوون وەختێ من ستران گوتی ئەز بیم نوکە هینیە دبینن لوی وەختی پشتی هنگی ئەز بوومە قوتابی و من قوتابخانە خواند حتا شەشێ سەرەتایی پشتی هنگی ئەز چوومە متەوەستی چ دبێژنە متەوەستی ئەز چوومە ناڤنجی. Piştî navincî ez çûme Peymangeha Hunerên Ciwan û hêdî hêdî û min heş strana kir û min stran gotin. Gelek spas bo te, rêz û îhtîram bo mala te, gelek gelek spas. Edan rehmet bavê de kat nayê rojava. Xwedî me xwe ser te hûr kiriye. Em siba hal û bistirayê de dihsên heta êvar. Hevel kî de ye? Kaka zane ser. Edan rehmet bavê de kat nayê rojava. Xwedî me xwe ser te hûr kiriye. Em siba hal û bistirayê de dihsên heta êvar. Yaxî ez têm çavê we. Rojava dilê min in. Hîn miletê min in, hîn mala min in. Min rêz û îhtîramê te hên bo hemî xîşk û bira li Rojava. Ez spasiya hewe dikem, ez dizanim hîn gelek heş min dikem. Ez dibînim wefadariya hewe û piştevaniya hewe û temaşekirina hewe bo karêd min. Ez têm çavê we yaxî. Gelkî memnûn im. Rêz û îhtîramat min ê te hên bo tevaya miletê me yê Rojava. Înşeallah. Heke Xwedê kire qismet û nesîb ez ê werim. Înşallah. Gelek gelek spas. Wekîlê silava be li hemû malbatê bike û li tevaya miletî bike. Gelek spas. Elo hebîbî elê çawanî bira başî eve tu dikî ve bûy bira ve heya meka xweşe tu ê berze bûy tu ê şolekî dikê vica heta diyar bî birayê min xwe diyar ke babo hindek cewî bedil ke stranê tirkî babo bi me bêje yê erebî. Yê xweş e êdî xirê xweş e bes çekî ceyî bedil ke te bi xwe re gotî bo me jî bêje. Ha stranê behrî bêje birayê min. Xweş e. Rêz û silav. Rêz û îhtîram bo te gelek gelek spas. Înşallah dê wa jî bêjim. Eger em şiyayn dê wa jî bêjîn. Em bişên baş bêjîn înşallah. Çawa stranê behrî? Mexseda te ser behrê. Bo çî ne? Zimanê erebî û zimanê tirkî û yê farisî gelek muhîm e. Dewrûber e. Lazim e mirov bişêt wan jî bêjît. Hunerê stran gotinê hunerekê berfireh e. Înşallah eger ez şiyan bêjim dê wê jî bêjim. Rêz û îhtîram min bo te hên gelek gelek spas. Kak Elend, ew pirsiyarên nûke em ji te dikeyn, bi rêya mesecan yên bo me hatî. Erê yariya bolingê tu dizanî bikey? Bolingê? Belê bolingê. Xwedê da nebîte neweyî. Ez hindek cara ez zanim kem bes ya eva dirist a eva esasî ya professional ez nizanim kem bes wekî dî ya me eva kurdî eva ma têt wedîne ez zanim. Bes wekî me hane wekî wa eva holê dikene ez we nizanim. Erê kak Elen tu heşkî ji xwarinê dikey? Ez heş çi xwarin dikim? Ez heş şêx mexşî çi? Ez heş şêx mehşî dikim. Geleka xweş e. Silav bo te kak Elen. Wekû ya diyar hejîkerên te li her çar parcên Kurdistanê yên hey. Zêde xelkê li hîviya karên te yên nî. Erê tu bo hinde texîr dikey. Bi re'ya min lazim e tu her 15 rojan stranekê bîniye xwar. Ji bîr neke, min gote te, her 15 roja carekê stranekê bo me bîne xwar. Rêz û îhtîram min ê teyîn bi te gelek gelek spas. Xwedê 15 roja stranekê belkî ez vê ranegehem bes lazim e ez xizmeta hewe bikem. Ez dê mihawele kem êdî gelek xizmeta hewe kem û ez 15 roj yanî her 15 roja stranekê dê zanîn dê dê behdilî. Yanî dê behdilî. Bes we'd bît ez dilê hewe nehêlim û dê mihawele kem zêdetir strana çêkem dahîn wextê xweş digel bibe. Rêz û silav û viyan em hez dikin stranên hezîn klîp bikey. Bila dê stranên hezîn jî bêjim. Manê niza hindek car stranên hezîn dê çêkem yanî yê slow yê tu sayet. Hindek hevalê te yên berî ez strana belav kem ez dibêjim ê werin çima elguyê xwe bidenê. Ê bira hemî dibêjine mala te ev e çi ye? Helbet hinde stranê slow jî min ê te yên ji peyvên gelek heval û mamostayê berêz e min yêt amade kirîn. Ev e ewil car e ez vê elan dikem. Me yêt mîlodî jî yêt bo danayîn û hazir in jî li demekê nêzîk jî dê çêkem. Ew jî dê hebin înşallah û yê di jî ev ê pop û kurdî û ew jî dê hebin. Înşallah dê wa jî çêkin. Ser her du çavan. Silav! Erê çûn bibim be şairekî serkeftî wekî te. Be soranî nûsîwa? Bibore kak Elin, wellahî xetayên me nînin. Ewila wê soranî ye û piştî hingê ya kiriye kirmancî. Badînî û soranî. Wellahî vê tu xwe biwastênî, vê tu gelek guhê xwe bide musîqê. Vê tu fêr bî dê çawa muzîkê jenî, piştîngî dê fêr bî çawa dê çêkey. Piştîngî dê gelek guhê xwe de mûsîqa cîhanî û ya hemî dewletê dewr û ver û di sehkeyeka xelk hez çi diket, hez kîş mîlodiya diket, dê çawa bêjî. Yanî piçekê westiyan xwe mandî kirin divêt. Bes cara dibêjin nothing is impossible. Esas ez jî îngilîzî ez piçekê zanim de. Ê. Erê kak Elen, te li ber heye carekê bihêye Laliş? Oo ez gelek hez dikim bême Lalişê. Rêz û îhtîram bo miletê me yê Êzîdxanê. Ez êk êk çavê ewe maçî dikim, rêz û îhtîramê te. Ez gelek gelek hez dikim bême Lalişê. Bes ez hez dikim rojekê bêm ku miletê me hemî miletê Êzîdxanê li wêrê bît, cejnek bît. Înşallah ez dihêm û ez gelek gelek hez ji birayê xwe yê Êzîdî dikim. Ez tabiekê medresa filklorî hunermendê mezinê Êzidî me. Înşallah ez rojekê bişêm bihême def hewe û bişêm xizmeta hewe jî bikem û çend stranekê di hewe jî min ji ber in. Bes baş ez hêşta baştirê ji ber dikem. Da bişêm xizmeta hewe bikem. Çavê hewe maçî dikem ve rêza hêlin. Erê kak Elen, tu boş gelek storya nayîniye xwar? Xwedê niza ez wê şolê nizanim. Yani ya gelek storya û ewê diya mastîn me xwar belê. Heko me stranek hebît yan roj baş yan nizam pîrozbahiyeke rojeke wekî dî ew ew şola gelek ewê dî niza nizanim eva gele mişe. Wextê em derdikevîn jî vê piçekê mewzûek hebît, sihbetek hebît yani ma Eh, dê wa jî çêkeyn ser çav. Kak Elem, pisyarek îngilîzî hatî bes em dê bo te keyne kurdî. Xweştirîn bajêr bo te li Ewropa kîşk e? Kurd e. Belê kak Elem, bes ez bêjim jimara wî elmanî ye. Rêz û îhtîram bo te. Wela hemî bajêrê Ewropa dixweş in. Her cihekê heseb zewqê mirovî ka mirovê mirovî li kîrê ne yan heval mirovî li kîrê ne bes bara pitir yanî ez ferq û cidayiyê nakim çunkî gelek Heval û biraderê li hemî erda. Bes ez gelek çime Berlînê. Berlîn bo min min rojê dixweşê li Berlînê birî. Erê kak Elen tu heşkî ji corê dawata dikey? Ez heşemî dawata dikim. Bes ez gele heş Koryaniyê dikem û Dîlana Mila. Evê jî hemî nizanim. Kak Elen, hevalek dibêjî min çi pisyar nînin. Hema me divê tu konsêrtekî li Elmanya danî dê memnûn bî. Înşallah di ayînde de dê gelek okey ne yekê bi tenê. Heke Xwedê kire qismet. Kak Elen, ê kêdî dibêjîtin erê tolê te çend e? Tolê min? Tolê min ez 179 heşt nehem. 179 em ez bêjim. Heşt û nîv û neh yanî nehem. Heşt im. Gelek spas kak Elin bo bersivdana te. Xilas. Gelî bîner têja û xoştivî gelek gelek spas bo hewe. Hîn gelek diparêzin. Ez hêvî dikem me çend demê di xoş pêk ve borandin. Biborin ku em neşiyayn hemî pirsyara cewab deyn. Tinê em şiyayn vî demî bo hewe terxan keyn. Gelek gelek spas bextewer bin. Demê di xoş hewe hebin û înşallah hîn hemî bi silamet. Gelî bîner em hatîne dimayîka vê xelekê jî. Heta xelekeka dî bi xatra hewe.